Birêz Mîr Osmat ê ku ji bingeha Kurdayetiyê, ji bingeha Barzaniyetê hatî û hatine naskirin, ji vê medresanê, ji vê dibîstana hanê fêr bûna û dewlemend bûna, ji ber wê yekê jî îro qesta Mekteba Partî Demokratî Kurdistanê Sûdî ye. Her wisa Sitmenal ew xanima hêja çilo hatiye vê derê. Min dîtiye çendekî cara alîkarî tirêka min re daye penaberê me yê vê derê. Her wisa ez Fîras ê ku beriyan helîqaat neqewîne min çêbûna û sadadatê xwe dane xuya kirin û em amade ne tişta ku ji wan bixwazin. Hûn gelek bi xêr û selamet û ser çava hatin. Endamê Serkirdayeta Partî Demokratî Kurdistan Sûriya yên tev li vê amade bûne, hûn hazir bûne, spasiya we hemû ka dikim. Bi rastî Kurdayetî ne hema bi navekî tenê ye, ne hema mirov bêje em Kurd in. Olayî yanî mezahib, edyan tiştekî li halê xwe ne, lê belê kurdayetî ew behsekî dîtir ye, bi hevdu ve ne girêdayî ne. Her yek di ola xwe de şixulê xwe dike, wekû qenaetê xwe, baweriyê xwe û me jî wekû partiya me bendek li cem me peyda dibe, Her yek ji me xwe re di mu'teqedatê xwe de û ser ferz e jî îhtîrama mu'teqedatê xeyrê xwe jî bikirî. Înşallah çi bê. Fema baluk weke gotineke bi erebî tê gotin, ev biraderê me yê Xirasan yan Kurdê resen Tayfa Êzîdî yê ku em hemû em ser wê olê bûn, em hemû ji wê olê em bûna misilman bûna, çawa em ê karibin û çawa em ê bêjin ferq û cudweyî ne qebîna me wa de heye. Çi ferq û cudweyî ne qebîna me wa de nîn ebeden. Bila kes xwe re ti zana neke. Ve xasadan ê me yê bêdî başûr tayfa Êzîdî yan Xirasan hemûka jî fêhm kir û me jî wekû fêhm kir Barzaniyet xilaskirina hemûka ye. Heta ya ereba jî. Ji ber wextê hinga rehmetiyê Mela Mustafa gotî, El-hukm el-zatî el-heqîqî li Kurdistan beriya wê got, El-dîmuqratîye lil-Iraq. Negot el-hukm el-zatî el-heqîqî li Kurdistan. Got el-dîmuqratîye lil-Iraq. Ew ji her yekê re xwest. Eno bila em wekû hevdû bin. Xwişk û birayên hêja. We texsîrî nekiriya. Em çiqasî wesfê we vedin, heke nekevê nîtaqê mucamelê de, lê heqîqeta xwe de tişta ku we kirî, we nekîmî ti kesî kiriya. We nekîmî ey însanê kurd di vê dekê de we kiriya. Hineka muhewelat min ji we re kirin. Hineka miqam re xwestin wê ferq û cudayiyê bêxine neqebîna me wiha da, Eno avê hanê êzîdî no avê hanê ku kurmancî no avê hanê filan no avê hanê niza çi nebe çi sûretî ne lê wiha re neçû serî. Ji ber berdaniyet bi hikmet û eqlaniyet re jî va mewayî hanê. Ji ber wê jî ew muamelatê xelkê çêkirin wiha re neçûn serî. Edwarnî meşhûd ê ku her yek şehdebûnê didî taîfa Êzîdî ku berxwedanekî hêja di ber Kurdistanê de wekû ferq û cidoyî nekiriye neqebîla xwe yekî de ji ber wê yekê jî ew muamelatê xelkê neçûne ser heta ê Xiristanê jî. Ji ber ku dîfaa kirin ber jiyana xwe de, dîfaa dikin ber xaka xwe de, dîfaa dikirin ber welatê xwe de, dîfaa dikin ber rêbaza xwe de, rêbaza kurdayetî û xilaskirina hemû gelê vê dê de. Hemû gelê ku vê dê re jiyan dikirin, xilaskirina wan bû berzaniyet. Ji ber wê yekê baweriya xwe ji bo jiyanê û kar û xebat û dala xwe kirin ser wî esasê de. Îro nisbet ji me re wekû partiya me bi rastî jî me hesê kir rojeke dîrokî. Wextê. Mîrê hemû Êzîdiyê cîhanê qesta vê nivîsîngeha nêkirî, pê re qes Fîras, pê re Sirt Menal ya ku hemû bi hevdû re tev da bawerîkek anî eno ev partiya hanê temsîla miletê Kurd kir di Rojavayê Kurdistan de. Bi rastî jî cihê kêfxweşî û şehnaziya me ye. Wextê we eva henê dîtiye û qenaat û bawerî jî bo re ji we re çêbûne, eno ev partiya henê ye û ev heye heqîqetek e. Me gelek tişt me danîne di Rojavayê Kurdistan de jî heta wek niha jî em dên. Dihê kewatê me hê bi çav in. Kewatê me hatine şehîdkirin ser destê xelkê, ser destê wayê ku kurdayetî di navê kurdayetiyê dikirin, lê belê ne ne kurdayetî teawil bi kurdan re dikirin. Di vê dêrê jî şuhedayê Pêşmergê Roj hûn zanin me 55 şehîd di xwedê min şaş neke belkî hebin eded yê li Eyn Ewês, Yê li Şingalê, yê devera Dêdêkê, di wextê Heşdê de, di wextê Daîş de, kûja devera ku hebê de Kurd yan partiya me Rojavayê Kurdistan de û miletê Rojavayê Kurdistan de jî baweriyê me de kûja devera hebê wacib ku hate ser milê wan newê pêkîn. Ji ber em jî ji wê kehniyê ne ew kehniya ku hûn jî em ji wê kehniya Berzaniyê têne. Ji ber wextê hinga me got wextekî de xelkê digot em marksî ne, hineka digot yemînî ne, hinek me got bav û xwedê em berzanî ne. Û berzaniyet wa bû. Berzaniyet wilo bû. Û elhemdulillah ew nacihayê pîroz ew nacihane heta wekû niha ser kevê. Bi rexmî bi dehê muamerata jî bi ser de tê, lê ew muameratê hev feşelê tê. Ji ber em ferq û cudayiyê nabînin, neqibîne ti kesî heye ku bi hevdû re jiyanê dikin. Xweş û birayê hêja. Ez gelekî dirêj nakim. Careke dî ez dibêjim cihê kêfxweşiya me ya rojeke dîrokî ya ku îro wa her çi însanî henê bi mesûliyet we berê xwe daye vî meqirê henê û înşaellah ku em karibin Tehemûliya mesûliyetê xwe ji her jî bêhtir jî bikin û em li gorî zanawa bin. Wekû hevalên jî Kak Hacî û Ebdulkerîm Mîranî wê vê dekê ne, her du jî endamê serkirdayetî ne. Hêviyên min jî hene hemû heval û kewaldê me yê ku li vê dê bin wele daxil bin wele qiyada me bê. Em li gorî zanawa bin înşallah. Em heta heqê miletê xwe. Rojavayê Kurdistan de jî em bistênin û em vegerine ser wê xakê jî, bi rexmî cenabê serok dibêje hûn vê lê ne mêhvan in, hûn mala xwe ne, lê ew jî dixwaze, ew jî dixwaze ew parçeyê Kurdistanê jî yan Bakur jî yan Rojhilat jî ew parçe jî rêzgar bibin wekû vê dirê, ji ber ew umniya wî ya herî mezin awa wê dibêje, Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Nehcê Berzanî. Ta hebim ez li dinê terka te nakim bi Xwedê. Sar kirî îro destê min te ji her kar û kedê. Şev û rojan ez di tatola te de me ey welat. Lê bi hêvî û bi lavan nagihêjim mexsedê. Haletê me her demî dişkê zevî maye beyar nîvçilê min latê nagihênê ser sedê. Her du qutbê jêr û jor berî ku ji hev bibine cêda ez siwarê deynesor bûm li welatê Serhedê. Qelzem û derya Hind, behra reş û sor û spî, hêk û yek bûn keleşî min dikir li ço Amedê. Lê çi bikim dewra min çû ez ketime bin destê neyar. Feleka ma li xirab nadê micarek mededê. Ez bê heval û hogir mame di nêv dewra cîhan wek sêwiyê bê bav û dê. Gok dema bê ber kaşok lê xew qet yefşê medê. Tazî û tirk û ecem xêra welatê min dixwin bê welat çi bikê tîrêj can bi comerdî bidê. Xwişk û birayên hêja, careke dî em bi hev re bi xêrhatina berêz Mîr Ismet Tehsîn Beg dikin û bila niha keremkê cem ma gotinekî bijê. Siba we bi xêr tev de. Ez gelek memnûn im bo vê pêşwaziya xweşik ya ciwan. Ji qibelê hizba me, Hizba Demokratê Kurdistanê ya aliyê Rojava, ez û xwişka xwe, xwişka Menal û qes Fîras. Em hem her sê îro roj me daxwazî kir ku em li vê derê hazir bîn wekî erkekî me ser milê xwe dît bo piştevaniya birayê xwe ê vê derê ê li vê hizbê de û em înşala wê mînîn wekî Serok Barzanî gotî hûn ne li xerîbiyan e hûn li mala xwe ne. Em her dê mînîn piştevanê we û çu cara ji bîra me jî naçe roja sêyî heşt 2014 xelkê me yê Rojava gelek texsîrî nekir bo miletê me yê Êzidî wextê derbeder bûy çiyayê xwe hêlay çî bi erebê xwe bi siyarêt xwe çî bi hewandina xwe li mala xwe û xizmeta wan kirin pêşwaziya wan û wan texsîrî nebû. Em çu cara wan roja ji bîr nakin û em her dê mînîn bira û êk dest û em hemî kurd în, kurd li kî lê bijî bira ye. Ya duwê em bi rastî em hatîne vira belkî ne bo cara yekê ye, înşeallah em dê gelek carî dî jî bên û em ê bêne xizmeta we. Em daxwaziyê ji çend endamê hizbê hemû dikin ku koçka Mîr Tehsîn koçka wan e, em daxwaziyê dikin ew jî bêne cem me carekê em xizmeta wan bikin û bi tiriyê ku dibinasîn. Gelek memnûn im, sipasiya we dikim. Rastî îro rojekî taybetmendîk wê heye ji ber hatina Mîr Esmet îro berê xwe dayî ofîsa Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Rastî rexme gelekî gelek nîşana dide ji ber ev mîrê herî mezin li ser astê cîhanê û ser astê Iraqê mîrê Êzidiya temametî ye. Rastî ev wekû binemal binemal Tehsîn Beg û ew kar û xebat û xizmeta wa kirî çendê cara ev binemala he hatiye îzadan û hatiye nefîkirin ji hikûmetê di heftî û pênca de di heta heştî û yeka de. Xebatekî xebat ber jiyana olî teva de kiriye û biratiya gela û rastî malbatekî kurdperwer û xizmeta kurdayetî û xizmeta gela çi gelê çi milet hemî bi wekû cenabê Serok Mesûd amaje pê kirî ji pêşiya niha. Ku kurdî resen ew in yezîdî ne. Ji ber heta niha adat û teqalîdê wa heta niha hê mane û hê berdewam in li ser wa adat û teqalîd û floklorê kurdayetî. Rastî rolekî wayî herî giring heye îro di dîrokê de di nêv mileta hemiya de û ew tarîxa wayî muşerif di karê kurdayetiyê de û xizmeta wa û xebata wa çendên pêşmergên qehreman yê êzidî di şoreşa Eylûlê de û şoreşa Gulanê de û serhildanê de Çendên pêşmergê mezin şehîd bîne di ber heqê Kurdistanê de û rastî em gelekî ser bilind bî bi hatina wa û ew ji me re cihê şanaziyê bî û em dibêjin wa rastî ev mekteba Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye mekteba wa ye û kengê hûn tên ser çava û rastî em jî em ê berê xwe bidin wa û em ê ziyara mîr bikin û heger mîr Hazim jî vegerê niha ji derveyî welat e vegerê em ê herin sera wî û em gelek kêfxweş bî hatina we û ser çava hat. Me vê sibe dît em wekî grûpekî ez im Sid Menal û xwişka Menal û Qes Ferec em îro roj hatîne seredana Hizbi Demokratî Kurdistanî ê Sûrî. Bi rastî wek piştevaniyeke, wek erkeke li ser milê me, em bêne vê derê û em çi cara ew şehîdê ke dayîn li wê herbê ew çi tiştê serê me çêbûy piştî sêyî heşt ew dewlel îslamî ye û şehîdê xwe li vir dayîn û ew ew em dibêjîn muhacir in ji Sûrî hatîn ew serê xîretê xîreta here dirust xîreta wan bû milê xwe dane milê pêşmerge û şer kirin Û şehîd dan û birîndar dan, Xwedê şehîda birehmînê û şifa Xwedê bo birîndara jê virêke, çi carana ê ji bîr kirin ew roja, îro jî em hatîne seredana wan û hinek tiştê besît me anîne ji wan re û em hemî birayne û em hemî di rêza û doza rehmetiyê bavê mezin Mela Mistefa da û îro roj Serok Barzanî ye. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, bi navê malbatên şehîdên leşkerê roj, em xêratina Mîr Osmet Mîr Tehsîn Beg dikin. Rastî rojekî dîrokî bû ku cenabê Mîr Osmet Mîr Tehsîn Beg seredana Ofîsa Partî Demokratîk Kurdistan kir û seredana dezgehên şehîdên leşkerê roj kir. Rastî em pê gelek kêfxweş bûn û berê xwe ji nêzîk ve dane rewşa evan malbata. Û zor zor spas ji ber wî û ji ber her kesê pê re hatî û hazir bû şanda di gel de jî. Ez pîreka Şehîd Mihemed Reşîd im. Ez bi xêr hatina Mîrê Êzîdiya dikim û seredana mekteba me ya hizib kirin û malbatê me yê şehîda yanî ji bîr nekirin yanî gotî her û her di bala wa de ne û mesela misaede bi we re kirin, alîkariya we kirin yanî em gelekî kêfxweş in û mesela ev şehîdê hanekê winda nebûn û her û her di bala wa de ne û em xêrhatina gotî wefdê ew ê Êzîdiya hemika dikin û hemû ser serê me û ser çavê me hatin.